Kesekî bi navê Apê Şebab rojekê axirî otobusê siwar dibe diçe Stenbolê. Di jiyana xwe de cara yekemîn e diçe Stenbolê. Ji ber wê bi kelecan e, bi kêf e. Ê hûn dizanin dema mirov diçe hetanî Stenbolê ji ber ku dûr e li gelek tesîsa mirov disekinê. Dîsa li tesîsekê sekinîne Apê Şebab xwarina xwe dixwe derdikeve derva dinêrê wan bi ewin gazê dike. Divê Stenbol arî Stenbol arî wela Apê Şebab xwe davê otobusê. Davê otobusê diçê li garajê peya dibê, dibê heyran dibê wellehî min tiştekî ji vî karî fêm nekir. Dibêjin garaja Stenbolê mezin e, mezin e, heyran dibê wa garaja wê û Qereyîsê eynî ye. Derdikeve ji xwe re diçê çarşiyê digerê, dibê wellehî dibê çarşiya wê jî eyn wek çarşiya Qereyîsê ye. Merivekî xwe dibîne dibê oo dibê tu bi xêr hatî, dibê tu kîngê hatî Stenbolê nizam çi. Ya dibê apê şeva xwedî îman da te Stenbola çi, dibê em Qereyîsê ne yanê li Axriyê ne. Apê Şebab nebê dema ku li tesîsê derketiye, ji xwe li otobêsa Ariyê siwar dibe çê Stenbolê ya ku ji Stenbolê de hatiye li wî siwar bûye û dîsa vegeriye Axriyê yanê Qarahîsê. Belê niha me ev bo çi got? Mijarek me ya li ser dolmîşê heye ya li ser rêwiya heye. Rêwiyê Diyarbekir in. Belê dolmîşê Diyarbekir de tiştê ne tiştên serê mirov lo. Ez nekevim nav mijarê niha ez diçim hûn û û dolmîş. Fermo! Ehmewê Ehmewê min rêwiyê û got ez çime deriyê tiyê temam. Tamam abi. Tamam abi ez dîqet dikim. Tamam abi. Hadi xatê da ser çav. Gözünü. Em ê kijê durumê bigirin. Kuralê te bivere ku. Rê rêya min hatiye çi dike? Xaltî, tu herî ku derê? Ez diçim mala tiyê xwe. Aya mêrê min jî heye heye. Xaltî, çi eleqa me mêrê te tiyê te heye? Tu erebî sor bi sor nerî. Ka derê veke ez werim. Hele hele çawa rûyê xwe dizifrîne. Ew jî mexsûs xwe kiriye xew. Kekê rabe rabe em hatin. Rabe. Bêedeb. Ay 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 ay. Ay ay. Ez ê ka çawa vî torbê arvanê bibim mala xwe. Wî wî çi mêşe. Du sê quruş di berîka min de bimîne, hale ku ez ê wî jî bidim dolmîşê. Yew ez fêm nakim. Dolmîş ji xwe diçe derê çiyê. Çima ji min pere digire ez wê fêm nakim. Yew ez ê çawa bikim ku ez pere nedim dolmîşê? Hop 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 xwendê! Ha xalo! Dolmîş diçe serê çiyê? Na diçe binê çiyê. Ya tu herî deriyê çiyê? Ê. Ê dewanê. Ê derî veke. Min vekir do. Ê. Oo xwazê ka cî tine. Ya xwe cîkî bibîne rûne xalo. Ez ê li ku rûnêm xwazê. Cî tine. Ya wele ka cî. Tamam bise ze ayakı bise bise. Genco tu rû rabe. Xalo te tu arbana xwe dane bî ortê ayakını dixin ortê. Nerê. Ya dane bî ortê xwedî. Tamam tamam. Derba suyu paşî be şûna wî gencê be. Ha genco xuşkê tu ji wir rabe. Xuşkê tu here tu şûna wî xuşkê. Xaltê tu ji were biye. Xuşkê tu ji derba suyu ciyê xaltê be. Bavê tu ji derba suyu paşî. Ha ew ê berçak ew ê berçak tu were bî ortê rûnê. Ha be tu jê. Bise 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 serê min teng nebû. Xuşkê tu were şûna şû. Ya de be! Herkes tu re Xaltê tu berçak. Xaltê ev direksiyona min e şûna sofê rûnê bile. Ehliyeta min heye. Tu tu çi dibêjî xwişkê? Ez ji piya mam. Tu elenmiş bû. Şifê. Te lawik li cem min da rûniştandin ma wisa dibe? Ya xwişkê çi dibe te du deqe cem te Çawa çi dibe? Perê xwe didim bavê min. Tamam tamam xwişke em dereng dimînin. Niha jî ba xatê da rûniştandin ma wisa jî dibe qey? Dibe dibe. De jê bigere li yê xêna xwe danê jê dihat elî. Ê wele xwişka min tu jî mafdar î. Ez cara yekem li dolmîş siwar dibim. Ez her ro bi helîkopter û keştiyan digerim. Şens îro her du jî bi hev re ariza da. Ariza ma çi bû? Kurê min her du jî tekerê wan teqiya. Xaltî çiqa qurre ye. Şifê. Ha. Wa şifê. Ha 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 xuşkê. Şifê. Ha xuşkê. Bi çe şehîd li xeme? Pêşan bize. Ku ku derê xuşkê? Şehîdlix. Di herim şehîdlixê. Lê di herim ku derê? Ev ereba ku derê ye? Çi zanim? Ev re çi nivîse? Ba noqta qapî. Ê te çima vê erebê siwar bûyî demê? Ev ereba şehîdlixê nîne xuşkê di ber Bece rabe rabe em ereba şaş siwar bûne rabe rabe. Ereba şaş siwar dike hem qîşke ser me. Pera nizam tu çima diqîrî tu me'dê xwe dikî. Na na min me'dê me'dê xwe Ez xwe perayê ne. Ez zanim ez zanim. Xwişkê pere mere ne hewce. Bira te sediqa serên be. Na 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 min ne hewce. Em xwe şaş diyordum xwe bira dixeyî ma çi sucî. Gura erebe sekinê sekinê hûn hê diçin. Te dît ew qas qurê ez şaş siwar bûm. Erê wele me tu rast bû ji xwe. Ez aciz me tişt pê naya. Haa çima hemî muşterî min nexte bin. Ha efendî ji xwe re pirtûka min. Ê xwarzê. Ha xalo. Min got xwendekar bi çi qasî ye? Ha qilîma xirabe ye hawara din me vekiriye. Na qilîma na na min got xwendekar bi çi qas e? Xwendek ha xwend ma xalo tu xwendekarî ba. Kurê min xwendekar e min got. Ê bila kurê te re bipirse xwedî malê bi te derê wele. Ya ez ser navê kurê xwe dipirsim. Ê taw ser navê kurê xwe dipirse ez jî bila kurê te were. Ya kurê min navê Elî vir in. Ê tu sê qatê kurê xwe yî. Ya tu ji ku zanî ez sê qatê layê xwe me? Û te min li ku weznandê ku ez sê qatê layê xwe me law? Xwe nikarim te re piranê baş. Gorima min jî 200 kîlo ye. 180 goşt, 20 hestî. Berê 40 kîlo bû. Ew se zirav, sivik, sivik wek tiliyê min ê biçûk. Nanê bavê min xwar, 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 xwar. Heh, ew se bû. Tedî, gorma xaltê jê sivik a. Erê. Xaltê te got gorma min çend kîlo ye? Berê 40 kîlo bû. Çend kîlo? Erê. 40 kîlo, 20 kîlo goşt, 20 kîlo hestî. Yanî nîvî nîvî. Ma tu qet nerî sivik e. We ew dibê? Ew dibê, ew dibê tu 40 kîlo, tu dibê 40 kîlo. Şoför ji kerema xwe Dicle Kentê kir. Te got ku? Dicle Kent. Hûn dixwazin min dîn bikin, bidin ez mirovekî pir bi hesas im ez dîn dibim. Bidin ev ereba ku derê ev re çi dimîze? Daxa. Ê wê demê tu çima siwarê vê erebê dibî? Tu gêj im dewsa. Ez gêj im, tiştekî nebû. Te dît, hatiye vê emrê ez şaş siwar bûm. Erê wele me tu rast dibêjî. Aciz neke, aciz neke. Ma bê ne aciz neke dibe. Ew şaş siwar be, ew şaş siwar be, ew şaş siwar be, ez ê çi bikim? O şofêr. Ha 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 xalo ha xalo. Ez li ser torbê arvanê xwe rûnê me ez ê çiqas bidim û li ser qoltixê rûnê me ez ê çiqas bidim. Xalo sê lîre. Sê lîre? Ya li ser qoltixê rûnê min û li ser torbe xwe rûnê min sê lîra dibe wisa. Ha ha bila vî xwarzê jî li ser torbê min rûnê. Belkî tu muşteriyekî nû ji xwe bîn û pere qezenc kî ma nabe. Xalo çi îşê xwarzê li ser torba arvanê heye? Kî ser torba arvana te rûnê? Ya tu çima ser navê wî diaxivî? Ka jê bipirse. Xwarzê, tu dixwazî ser torba arva rûnê? Ha bê ji xwe vir qet ne rehet e. Xwarzê ker e ker. Bira ji kerema tu karî min li Seyran Tepê danî. Ku derê ku derê? Seyran Tepe. Ya hûnê min dînî malê min derxe ez kê me? Ez Seyran Tepe nînim. Ez da qapî me da qapî da qapî da qapî. Ya çi bipîse? Ez ji ku bizanibim? Ez rûniştim ez pirtûka xwe dixwînim ya. Niha cayê vê qara were te ye law. Ya em merovê xwe dizanin, em merovên entellektûel in law. Em entellektûel diya te re birin. Dakeve, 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 dakeve. Entellektûel. Entellektûel nikare vî da qapiyê bixwîne. Derî bîne. Çi ya? Heşmê te ya. Erebe sekiniye sekiniye. Dîsa ez, te dît, ez entellektûel im lê şaş sîwar bûm. Kuro du du durî ma. Tu çi ku derî xaltî? Ez diçim Dêrika çûyayê mazî. Erê. Ma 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 ha ha tu bibêjî Dêrik ez fêm nakim tu ji bo bibêjî. Dêrik ez diçim Dêrik qapî da da qapî. Xaltî tu çi dibêjî? Ez diçim da qapî da qapî ewa Dêrika çûyayê mazî nîne ez ereba Dêrik nînim ez ereba da qapî me. Ser eniyê te de çi nivîsandiye? De noxta qapî. Qapî yanî dêrek noxte qapî. Xaltî ez qurbana binê nikdem dakeve jê. Dakeve dakeve min dîn wan nêderne dakeve. Ez ez mirovekî pir hêrsok em ha. Heşê me av xwe heşê jî diçe. Dakeve dakeve. Ez dakevim. Dakeve dakeve. Pere dixwazim. Na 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 pere pere jî naxwazim ama. Dixwaze kurê min. Na heşê min heşê min heşê min. Dixwaze mafê te ye mafê te ye bixwaze. E tamam de bide pere bêre rêyê de. Te ji kesî nexwest ji min dixwazî. Tamam tamam xaltî derkeve dakeve dakeve. Dakeve dakeve ez pere bere ji te naxwazim dakeve dakeve. Alo! Tu diçî ku derê? Kur tu diçî ku derê? Tu tu. Ez. Ez diçim araştırma. Wey araştırma xanîmê te be. Araştırma xanîmê te be rê welle. Dakeve jêr, dakeve jêr, dakeve jêr. Tu diçî ku derê? Ez. Ez, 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 tu, tu. Ez diçim toplum konut. Oy toplum konut be mezarê te be, mexberê te rê welle. Dakeve jêr. Tu diçî ku derê kuro? Ez Stenbola me tu diçî ku derê? Kuro tu diçî ku derê kuro? Taxa wî. Na, ez naçim taxa wî. Ez me qayîşa wî. Tu dakeve jêr, dakeve jêr. Kuro tu diçî ku derê? Ez diçim mala xwe. Tu jî dakeve jêr. Min qayîşa wî. Heşim şû, heşim şû. Min qayîşa wî, erebê jî qayîşa wî. Dakeve. Dakeve, dakeve, dakeve. Derî veke, derî vekiriye, vekiriye. Pişe te nexwe ro. Dakeve ez ez we hemiya dawî. Xwazê. Ez tu kesî naxwazim. Çar deqe hişk bûne ez negihiştim mala xwe rojikê te da. Heşt heşta ceza bigirim min bibe balê hadê. Ya heya mala te ez neçim rê. Xwedê. Ez ê jî şer. Ez ê berê ji ber. Ez ê jî ber.